Li min vegere kulê. Roj berî rojekî kesk bi kulman êvaran ji min re bîne. Bi hembêzan bajaran ji min re bîne. Yadê, gotina ewilî a zarokan, hêjîran, dîlanan, newrozan. Bê xerîbê, çavê min bi zorî hînê çavên te bibû. Ji cerde tu bûy rêwî, destan teriqîn, xwîn misîn, bêdengî har, barbar, zinar. Şev di êşa lew de Xelîl Îbrahîm in, roj di êşa bav de Îsmaîl in, êvar qurban. Bê. Tikî tenê, bêsî jî, bi ferek dil, bi teşqele, bi kul. Di nava destê min de can bide. Naxwazim ji bilî min bila tu kes li ber te nekeve. Ez ê li ber te bikevim. Bi van keserên xwe yên qilêrî, bi van çavên xwe yên bawî, çendî li benda hatina te me bi teresî bê yan na, wê xortane ji ber bavê. Her ku ez li awaniyan dinêrim, rûyê min bi dizîka li wan tê xîzkirin. Mijan li weceke mayînde kom vegirtine. Di rojên zelal û sibehên xwinavîn de bikeve qiraxa rê û bide tengala bê û bê ta girtî ji rehên laşê xwe yên tije xwê. Amade kirine min ji te re bênikên tayê. Sûretê te li ser pêlên papirîskan dinivîsînim. Di bin çengê xwe de bi xwe re digerînim. Te ji kesên nexwendî dipirsim, geometriya gulê nizanim. Lê tu bi dev û lêv, stî û rû, pêk tî ji senfoniyên çirçirikên ên nîvê şeva havînê. Bê! Bi şiva bejna xwe li kozê derê berxikê min bixe. Ji mij ve min xwe xweşik kiriye ji bo te. Ji pişkulên şil. Min morik rêz kire li gerdana xwe. Çerman ji kerban herikên avên xwe rûçikandin tu nehatî. Dilketî xurifîn tu nehatî. Dest avêtin namûsa hec hecikan tu car din nehatî. Hêjîn te jê hez dikir xwe xwarin tu dîs nehatî. Ka te ji hec hecikan û ji hêjînan hez dikirin. Ka te neynika wan neda bi malê dinê? Hesedeke helbestvan hebû, ew jî qûnde bû. Ax bê! Şev û roj ji min hatine xezebê. Daha tu li ku mayî? Bê!